Meseleya sayên kulana ye yan jî segên berela, segên bêlane, yên bêxudan û bê mal. Endamekî Encûmena Parêzgeha Kerkûkê hişyarî daye li ser rewşa karesatbar ya şeltera sayên bêlane li bajarê Kerkûkê û ragihand ku li wêrê ji ber birsîbûnê diyar e kêşeyeke mezin çêbûye. Rewş gehiştiye ewî astî ku Hevdu dixwin yanî sa sey dixwit. Lê Goran Husên Hesen ku xêrxwaz e û hevkarê şalterî ye evê yekê red diket, got rast e, zehmetî me hene dabînkirina xwarinê de. Sê rojan xwarin nahêt, rojekê têt. Pişta xwe bi dewacinan ve kelgehên mirîşkan ve girê diden û tendirustiya Kerkûkê jî xwarinê bi wan dabîn diket lê negihişte wî astî ku sa sey bixwtin. Ebdullah Mîrweys endamê Encûmena Parêzgeha Kerkûkê ev axiftina gotibû Tora Medyayî ya Rûdaw gotibû ku rewşa seyên bêlane li şeltera Kerkûkê hatine komkirin gelek xirab in ji ber ku germ e û ji ber ku xizmetguzarî nînin rewşa wan ya xirab e. Amaje pê yekê kir ku êdî xwarin bi dest nakevîtin bi wan gelek ya kêm e. Çendîn caran hatine dîtin ku ji ber birsîbûnê êrişî êkûdu dikin û êkûdu dixwin. Guran Hesen derbarey nûçeyên hevdu xwarina kûçikan got, Hindek caran hebûye ku sa har bûyne û li êkûdu dayne û êkûdu kuştine jî li ber çavê wan tiştê wisa yê xwarina êkûdu çênebûye. Ewî got ku 700 sayên bêlane li nava şaltera Kerkûkê hatine komkirin. Ew dizanin ka kî serdana wan diket û xwarinê dene wana jî. Ewî xêrxwazî aşkira kir ku derman û xwarin bi rêya xêrxwazan tête kirîn, got ku hindek derman hene gelek pêwîstiya wan pê heye, divê bihêne dabînkirin û li ber destê wan nîne. Ev cave li Kerkûkê ye, da biçîne Silêmaniyê, li wê rê bi rastî jî ev e ne cara yekê ye, ev e cara çendê ye em behs kên ku li nava zanîngehê, li nava zankoya Silêmaniyê bi taybet jî li kempa nû ya Qilyasanê ev e cara sêyem e ez bi xwe evî nûçeyî careka dî bo hewe dupat kem, dibêjim dubare dikem careka dî sayên kolanan êrişî kiriye ser xwendekaran. Rêveberê ragihandina zankoya Silêmaniyê li beşa Qilyasan got ji ber firehiya rûberê kempê, kempa zanîngehê nehatiye dîtin ku ev diyarde bi timamî bihête rakirin lê tîmên wan berdewam in li ser veguhastina seyan. Qutabiyeka Zankoya Silêmaniyê gote Rûdaw, gote Radyoya Rûdaw ku dihî dema ku ji kempa nî ya zanîngehê li Qilyasanê vedigeriya çend seyên berala êrişî wê kiriye. Lê rast e ew reviya baz da lê ewan her berneda ji ber wê ket birînên giran li ser pişt û serê wê çêbûyne bi zehmetî xwe rizgar kiriye. Behsê li wê yekê kir ku ev e ne haleta yekem e bi rastî jî wisa ye û heta nûke gelek hevalên wê yên kiç taybet rûbirûyî ev ê metirsiyê bûne bi taybet jî xwendevanên beşê navxwe dimînin ew dibêjin hemî gava ew li bin metirsiyê ne. Ew daxwazê dikin ku aliyên peywendîdar bi zîtirîn dem çareseriyeka bingehîn bo vê hejmara zêde ya sayên bêlane bi taybet li kempisa wan ya zankoyê bibînin. Diyar e rêveberê ragihandina zankoya Silêmaniyê gote Radyoya Rûdaw ku weke zanko tîmeka pispor ji Kolîja Veterneriyê rast partiye heta ku niha 15 caran Bi şêwazên zanistî û tenduristî sayên kolanan yan jî yên bêlane ji nav kempê veguhastine birine şelteran. Li ser sedema dubarebûna vê haletê, Rêveberê Ragihandina Zankoya Silêmaniyê got ku kempa nû ya Zanîngeha Silêmaniyê rûberê wê zêdetir e ji 750 dûneman û sinûrê wê gelekî berfireh e. Ev yek jî bûye sedem ku Sayên kolanan yên bêlane ji derveyê sinûrê zankoyê biçine di nava kempê de bi timamî nehêne ji nav birin lê lijneyên wan yên taybet bo kontrolkirina rewşê li ser karên xwe berdewam in dê hewl bidene vê kêşeyê çareser bikin. Li Duhokê jî hîn zanin ku beriya çendekê zarok û genc jî hatine birîndarkirin û kuştin ji ber êrişa sayên kolanan, sayên bêxwedan. Ev ca Piştî ku ev hêrişe çêbûn, bi taybet li Sêmêlê, li Domîz, li Fêdiyê beşeka xelkî dest bi kempîna kuştina seyan kirin, eva ku hîn dibînin zarok in. Zarok in bi daran diçine ser kûçikan, têşkên seyan bi daran bi beran lê didin. Ev ca hindek genc hene, dîmen jî me hene ku bi klaşînkofê, bi tivengê xwe hazir kirîne dê çin hêrişê kene ser seyên kolanan. Ev e dîmenê wa gencan ku her yek ji wana çekek vê ye, diçin seyên kolanan, seyên bêlane û bêxwedan dikujin. Hûn zanin ku rast e seyan êriş biriye ser xelkî û soza dirustkirina şalterî jî dê hête bi cih înan lê heman demê de heta nûke şalter nehatiye vekirin. Biryar wisa ye sibahî ew şaltere bihête vekirin dest bi wergirtina seyan biketin. Ev e dîmenên zarokan e ku bi daran bi beran diçin têşkên saya dikujin yan jî hewla kuştinê didin. Ev dîmene piranî li Sêmelê û Dûmîz û Feyîdiyê têne dîtin. Dê behsa şalterê Dihûkê bihewe kem biryara şalterê Dihûkê yê seyên bêxudan ji sibehî ve dest bi kar bibîtin. Rêveberê Veteneriya Dihûkê Doktor Niştîman Arif gote me ku ev proje sala 2005 ye. Parêzgeha Dihûkê yekemîn parêzgeh bû li ser asta Iraqê. Ev proje pêşkêş kir lê piştî 21 salan li parêzgeha Dihûkê jinî sibehî dihête vekirin. Li gor zanyariyên Rêveberê Veterineriya Dihûkê dibêjîtin rûberê şiltera Dihûkê dibîte du dûnem yên erdî bo şiltera seyan hazir kirîne. 15 karmendên veterineriyê, 14 doktor û yek birîn pêş dê lê kar ken. Ji bilî wê jî du karmendên şarewaniyê yên bajêrvaniyê hene dê çend seya bigirin. Lê amîrên girtina seyên kolanan hemî yên destpêkî ne, seretayî ne, bîdayî ne. Yanî heta nûke wan debanceya texdîrkirinê ya benckirinê nîne. Yanî yek ku vêtin seyekî bigirîtin dê çîtin bi tîran, bi heblan, bi werîsan, bi her rêyek hebîtin dê wisa girît û înîtin. Ev ca weke şiyanên şelterî. Şelter bi wê yekê nîne ku seg li wêrê bihête zîndanîkirin, lê li wêrê dê li bin proseyeka tenduristî derbas bît, hête tenduristkirin û bo nav jîngehê hête vegerandin. Ev ca yekem pêngava ku ew dikin piştî wergirtina sey dê evî sey xesînin bo nêran Sayên nêr rojane şiyan hene dehan bixesînin ji ber ku yên mê bi zehmetir in. Rojek heta du rojan bin çavdêriyan e. Yên mê jî tenê dişên rojane yek heta duyan bixesînin, heft heta deh rojan bin çavdêriyê ne. Ev ê jî mesrefekê zêde divêtin ji ber ku bo her sayekî ku bihête girtin, bikene di nav şalterî de, bihête vaksînkirin û bihête xesandin û bihête vegerandin bo nav civakî, Pêdivî bi 50 heta 75 dolarên Emrîkî hene. Ev e çi tête kirin bo vî say li nava şalterî dihête girtin, dihête xesandin, derzîka dijî vayrûsê lê den, derzîka dijî bakteriya lê den, dermanê dijî kirman dê denê, li gel dermanê mêşan ev ca spre ye dê li say ken heta ku ji mêş û mûran bihête parastin. Piştîngê tagekî li guhî den weke reqemekî lê den û Tavêjne nav jîngehê. Li gor Doktor Niştîman Arif, Rêveberê Veterineriya Duhokê got, Piştî ku ev saye ji vî şilterî tête derêxistin û têxine nav jîngehê, metirsiya hêrişkirinê ya evî say gelek kêm bî, 70% heta 80 êdî metirsiya hêrişkirina bo ser xelkî nabîtin, êrişê naketin tenê dema ku eger yê birsî bîtin. Vekirina şeltera seyan li Duhokê ku biryara sibehî bête kirin, ajaldûsek mêvana min e û seroka rêkxistina Evîn ya Dilovaniyê bi ajalan Evîn Hazim paweke rasta rast ji Duhokê mêvana min e. Evîn xan tu bi xêr hatî gelek gelek spas bû te. Min divê tu bizanim hewa ji nêzîk ve ageh ji li destpêkê kempîna kuştina seyan heye. Tu şê bêjî em min sal kî ve têne kuştin heta nûke çend hatîne kuştin kî dikujîtin? Pêşeyekê spas bû te xatîn şehyan. Bi Xwedê xatîn bo me melumatê hatîn dîf melumatê besît me wergirtîn ji menteqa Sêmêlê domîsê dest pê kirî yê çûye Sêmêlê û yê çûye Feydiyê heta 200 250 sa di vê esbûê de hatîne kuştin. Û em nizanîn yanî em em tekîdê jî dikin em bêjne cîhatê peywendî kî dikujît hemî cîhat bêdeng in em nizanîn yanî me herekê tiştekê dibêjît ev e haletê ferdî ne ev e cîhat muxtes in em nizanîn û fi'len jî yanî tarîqeka ne ne însanî kesek vê qebîl nake çi dîn qebîl nake giyanewer têjik ve yanî em zanîn sayê hey sayê eqûr Yê heyî lozim e ew dibête dîrkirinê ji bacêrekê bes ne sa hemî bi hemlekê rabin têşkê sod kujin, deyko biçîk şîr dikujin yanî tarîqeko ebed neyê însanî. Heta nûke çend sa hatîne kuştin te bi xwe dît bîtin? Bi xwedê me bi xwe teqrîben heta 20 ta 25 ka me dîtîn bes haletek berî fetrek berî du sê roja me dît têjik bi tenê yê kuştîn dêk jî ne mewcûd e yanî têjka du heyvî çi zembê xwe heye bi talqa teb'an yê kuştî me bi çavê xwe dît me sawir kir jî bes me wextê me hindek îhsaeke besît me çêkir gel ajal dostê menteqê teqrîben heta 200 û 250 yê hatine kuştin. El kî ve têne kuştin pitirî? Beyna Domîz bû heta Feydiyê dibêjinê menteqa. Domîz û Feydiyê menteqa ku hey dibêjinê menteqa rizgarî got hemî li wê rê kirîne çaleka çêkirîn hemî kelexê dikirîne tu wê rê de axa pêda kirîn. Eve yanî eve kî ye yanî baş e temam e dirist e. Eve kî ye wetketin yanî biçît bikujît bi guleya bikujît û biçît çalakê bikolît û axê pavêjite ser hîn tesewir dikin kî bît? Xwedê em şikêt bey ku cîhatê şole jê ne meqûl nîne em taban em pisyar dikeyn dibêjin meha jê nîne û çi tiştêt resmî em ya me dîf em dîf tiştêt resmî çîn em pisyar dikin dewaîrêt emnî cîhatê muxtas dibêjin meha jê nîne me me carî em dît gel kuştinê nînî. Baş e. Em nizanê eve haletêt ferdî ne meqûl nîne cîhat eve haletêt ferdî bin. Baş e. Tiştekî hey, ev saye hêriş ya biriye ser xelkî. Min bi xwe li vê rê mêhvan kirin xelk. Kur û babê birîndar kirîn. Birayê kuştîn, zarokê kuştîn. Yanî heke ev ez ne li gel hindê me bes ez ez ê ev ê pisyara xelkî kem. Yanî heke xelk we neket hel çi ye dê çawa xwe ji va saya parêzît? Xwedê xatîn şeheyan hel me berî salekê jî eva saleke cîhatêt me yê peywendiyê yê yê muxtesil dihûkê em ê dibêjîne wan daşilterî vekeyn berî arîşe çêbin berî ev halete çêbin eva saleke berdewam em ê çîn em ê mutabaa em ê çîne van dewaîro em bêjin şilter bila vebît îşla bî daî jî bît bes da em ê arîşê helkeyn çînkî sa ji ber du tiştot êne bacêrî ji bir sot hêne bacêrî heke sa nemîte di bacêrî de. Mustehîl e sa ji bir sot hêt. Heker nemî heker zodê wî li ber hebît no hête bocêrî. Sayê birsî ye bo dê kî veçît heker esna demê û cî hene dê tê po dê kî veçît. Baş e. Sibehê biryar wisa ye şalter bihête vekirin. Her çend em li gel Doktor Niştîmanî axift got Di vê qonaxê de yanî heta nûke çi jimare nînin, dê jimarekê danin ku xelk telefonê bo bikin, bêjinê werin saya biben yan xelk bi xwe saya bibînin lê kêşe burcekê peywendiyan de heye, tewerekê peywendiyan dibêjin wê rê şebeke nakêşî telefon nînin ji ber hindê heta nûke ew biryare nedaye ka çi reqem bîtin. Sibehê şalter dihê te vekirin. Te seredana şalterî kiriye, te dîtiye yê çawa ye, yê çawa ye tu bêje min tu bo min teqîmê bike yê baş e? Belê. Me dîtî bi Xwedê şilter dê kêmasî hête vekirinê. Nisbetî şelatirê Kurdistanê, şilterê Duhokê heta nû ke ez teweqe dikem heger harîkarî hebîtin dê bîte yê êkê li Kurdistanê. Boçî? Çimkî çi şilter nînin li eqlî li Kurdistanê hemiyê ku stafekê tibbî çimkî kadirekê kamil yê terxankirîn 14 heta 15 şexsan in doktor in muxtes in yanî eve dê hêdî hêdî arîşe ber bi kêmatiyê ve çît. Bes Xwedê dê dê kêmasî ê te vekirinê. Yani kêmasî şilterî çi ne? Sibeyekê hate vekirin. Yani em ji nûkeyê ve ji kêşeya sayên kulana yani mejiyê me rehet nabî dê hêşta me kêşe hebin kêmasiyet wî çi ne? Kêmasiyetî meselen ebsat mîsal me cîhazê eşî'ê me nîne, me cîhazê texdîrê nîne. Teb'an ji bilî gelek kêmasiyet basît bes ev her du ev her du cîhazê te muhîmtirîn cîhazên şilterî de hebin û nînin. Baş. Yani ev ez her Ev cîhaze çi dikin û bi çendê ne? Bo çî nînin? Hemiya nebîtin şilter necahetê nayê. Xwedêt ez dîf melumatêt min kom kirîn cîhazê texdîrê heta 8 milyona 9 milyona ye. Cîhazê eşî'ê heta teqrîben du deftera ye. Ev e dîf melumatêt me. Ev ê te ev yê serekî her erdekê de şilterekê hosta de hebî çikî şilterekê pêşketiye bes bes newaqisê tê de heye. Baş e. Ev cîhaze bo çî nehatine peydakirin? Li kî ve hene? Li Kurdistanê nînin? Divê bihêne telebkirin ji derve? Xwedê ez teweqe dikem li Tirkiyeyê heyîn bes dîf kêşê me kêşeke aborî heye em hemî zanî ber hindê îhtîmale yê iqtîsadiyet mesarîf Baş e. Heke ev cîhaze nebin. Cîhazê te Ev heger her ev her du cîhaze nebin yanî şûlê şelterî dê seqet bît neşê bi diristayê şûl ket eger yê bencê nebît dê çawa sahêne benc kirin mesela sibê bêne girtin an bêne emeliyat kirin. Dê gelek betî bît. Dê el'efû xatîn dê gelek betî bîtin yanî wextê dibêjin edewatê bîdaî yanî şîna tu sê emeliyatê sanahîtir bikey îhtîmale tu dê emeliyekê key û ya bi zehmet. Ev e ye yanî dê gelek zehmet lê hêtin edewatê bîdaî ne. Baş e. Me dibêjin li parêzgeha Duhokê heta 20,000 sayên kulana ye teyn. Ev şaltere bi vê kêmasiya ku tu nûke tu dibêjî meselen şîna sê emeliyata bikin dê êkê kent rojê de dê şêt îstîaba vê hejmara zêde ya saya ketin? Bi Xwedê heger rojane emeliyat bihêne kirinê û tişt mitwefir bin ez ya zehmet yanî ne ku ya mustehîl e ya zehmet e bes dê hel bîtin. Çikî dewletê pêşketî ştî Ewropa ştî Holanda 15 sala man heta şiyan arîşa xwe hel kin. Yanî ev arîşa heye alemî ye ne bes ya eqlîmî an ya Duhokê ye. Bes heger berdewam bihête emelîkirinê dê dê xelk mulaheze kin dê otomatîkî ye roj bi rojê dê kêmtir lihên. Baş e. Evîn Xan ji bilî mesela Lanê pizîşkî yan jî yê tenduristî yê evê şelterî meselan xwarina wan a, çavdana evan segên berelayên kolanan dê dê çawa bîtin ew ê jî budceyek nevêt yan jî îtîfaq rêkeftin hatiye kiriye li gel ciha meselan xwarina wan a dabîn bikin. Xwedê xwetîn me em li hêviyê ne şilter vebîtin. Heger me divêt em me divêt em bi resmiyat kîtabekê bidene dewaîrêt muxtes em xwarina me taama û xwarina cihat ev xwarinê zêde dewa cina li qesaba em kom keyn cihekê terxan keyn bo evêt evêt xelk zêde îzaca xwe di nav sîkê de dibînin. Heger êdî dê çine jîngehê ve ev erdê tebîî bes yê di nav mala de û di nav mehela de di nav sîkê de ew lazim e cihê xwe taybet hebîtin. Yanî nûke bes min divêtin ez vê bo xelkê bêjim. Ajeldost gelekê teyn em hemî dê harîkarî. Baş e min divêt ez vî tiştî bêjim. Hekû sayek sayekî dibene şilterî namîn te li wêrê wekî zîndan û bîte mala wî. Dê li wêrê te hazir kirin ku kenet nav jîngehê de careka dî. Wesa ye ma ne? بالضبط بالضبط دشت ناف jîngehê de ma eda ev me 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 talab em talabek me hazir ki ma eda evê te nav sîkê de evê ber dergehê me taama ber dergehê mala ew dê cihekê taybet hebît em dê mihaleken wan xwarino yanî xwarinê bi wan peyda kin do nehênet nav bajêr de do bi xwe bijiyana ku tebîî bijî. Baş e. Ev şaltere yê li kêvila ez bêjim li Dihokê. Ne di nav malê xelkî de ye yan nizîkî malê xelkî ku îz'a cewab bîtin? Ji ber ku bajêr zîka mezin dibîtin. Nexêr xwetîn. Nexêr xwetîn. Teqrîben kêlûekê kîlometrekê ji mala dîr e. Pişta hindek mezraa dikevîte wan wî şelterî. Beseke şelter erdekê veder e. Cihekê gelekê baş e. Yanî nisbetî şelatirê me dîtîn ev cihê Duhokê destnîşan kirîn gelekê baş e. Heger harîkarî hebît ez teweqe dikim not sedê di necahetê înît. Wellahî ez bijim kîlometre geleka kêm e ku ya dîrî malê xelkî bîtin yanî kîlometrek 1000 metr ma çi ne yanî bi taybet bû cihekê wekî wî sibehî belkî hêşta berfirehtir bîtin. Rast e. Rast e bes dîf me'lûmatêt me ew xaniyê til wêrê tecawuz in yanî musteqbelen îhtîmala ew xaniye yê mueqetê li wêrê heseb me'lûmatêt min teban. Baş. Evîn xan gelek spas bû hewa. Hewa hîç peyamek heye? Bû xelkî, bû meseleya destpêkirina şelterî harîkariya hewa bikin. Me divêt xelkê me hemî harîkar bît. Ez her dibêjime hemî yo, ez dibêjime ev mişkîla heye yo me hemî yo ne. Ne me ya şexsekê ye. Yo bi dihokê hemî ye. Ez hez dikim hem hemî harîkar bîn. Do ev şilterê he necahetê bînîtin. Çikî bê harîkarî ez teweqe nakim necahetê bînît. Ez hez dikim hemî xudan xêr yê pê çêbîtin harîkariya vî şilterî bikin xesaret nîn. Ev e şûlekê însanî ye û şûlekê neteweyî ye ez şên bêjim çinkî bo bacerekê kamil e. Gelek spas bo hevrêz Evîn Hazim, Seroka Rêkxistina Evîn ya Dilovaniya Pajalan spas bo te. Tu ji duhokê li gel min bûyî. Serkeftî bin.